Dem baş heval. Sabî! Kanı. Sabî! Tek! Servis! Kula bida! Kula da şeyda! Bida! Çek servis! Çek kayna! Devra Şehîd Azadî îro bi dawî dibe. Heval bi rihê berxwedaniya Kobanê ber bi pratîkên ber bi meşekî nû yê azadiyê dimeşin. Em ser vê esasê em ji hemû hevalan re serkeftin dixwazin. Hêvîdar in ku heval pratîkên mezin bi xwe re bînin serkeftinên mezin. Em hevalan re serkeftin dixwazin. Şiyar bin. Perverde Firdosî. Perverde Firdosî. Û leşkerî. Û leşkerî. Ya ku di Akademiya Şehîd Sadık da tedayî. Ya ku Akademiya Şehîd Sadık da tedayî. Bi rengekî herî baş binirxînin. Bi rengekî herî baş binirxînin. Kurdistanê re. Ji gelê Kurdistanê re. Li ser şeref û rûmeta xwe. Li ser şeref û rûmeta xwe. Ya mirovahiyê. Ya mirovahiyê. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Amade be. Çek çek rast. Serkeftin. Sabî! Sax bî! Sax bî! Sax bî! Rama! Sax bî. Sax bî. Armanca vê perwerdema şêwazekê şoreşê re hemla ku çêbûyî en azından bi xurt bersivdayînek in. Ser vê esasê jî amadekarî di rih de di fikir de daha bêhtir ê bingeheke xurt jî kar bêne. En azından bingehe ku heyî di şoreşa Rojava de bi însanê bi milîtanê xurt jî daha bêhtir ê bihêlekî bi wate jiyankirin ji bona azadiyê daha bêhtir gava mezin jî pêşxistina parçe bike. Ser vê esasê di vê derê de hê milê îdeolojîk hê milê eskerî perwerde me dest pê kirin. Vê destpêkirina ve perwerde re jî en azından hê milê pisportî de bê, hê milê xwe avakirinê de bê, hê milê nav gel de, nav siyasî de bê. Vî milê de em xwedî seknek bin. Îdeolojiya ku heyî en azından bingehê bikeve hizmetê gel de daha bêhtir xwe xurt bikin, berdewam bikin. Armanc di vir de daha bêhtir qewîm zihniyetê ku heyî ê destiratar an jî çanda gotê qîrkirin, zimanê gotê kuştin, hemberî wanekê bersiveke daha bêhtir xurt bi seknê xwe, bi aqlê xwe, bi ramanê xwe dandina. Ser va esasa jî tevlîbûn çêdibin. Bi tevlîbûna tevlî hemlê jî daha bêhtir baskê me jî xurt dibe. Ev rêxistin her ku xurt dibe daha bêhtir axa xwe xwedî derketin, rihê welatparêzî û berxwedanî jî bi xwe re bilind dike. Ser vê esasa jî daha bêhtir xurtkirin erkê her kesî ye. Di vê erkdariyê de jî em hêvî dikin ki her kes jî tevlî bibe û daha bêhtir baskê gela hem rabûna wa be, hem şerê wa be, hem jî milê fikrî de qirkirinê gotên çêkirin, hemberî wê em bersiveka xurt bi yek dest, yek kul em bidin û dijminê ku ser me re jî tê en azından hemberî wî nake, em yeke kulmekê hesê jî bipekînin. Devre bi dawî bû, bi dawî bûna nake hemû heval amade ne. Amadekariyeke mezin en azından hem milê rih de, hem milê yekîtî bi gelê xwe re çêkirin. Bersiveke xurt jî bibe ji bo dijmin. Çünkü aqil heger qewîm be, xurt be se, mermî nikarin derbas bikin. Çünkü çand xurt e. Çünkü tarzê jiyanê bi pêvanê azadiyê re xurt e. Ser va esasa heval divê bingehê de amade ne û bangawaziyê me jî xortê ciwan. Keçê ciwan vê tevlîbûna xwe daha bêtir xurt bikin û şoreşa heyî jî di va bingeha de em bêhtir vê dijmin ser axê xwe bavêjin, di mêjiyê xwe de bavêjin em daha bêhtir.